Silav Rojbaş Hevanlo doh bişev li Rojavayê Kurdistanê êrişekê pir ciddî çêbû. Êriş jalî hêzên dewleta Tirkî û hêzên hikûmeta veguhêz ya Şamê ve pêk hatin. Ez bar nakim ku heteşê hikûmeta demkî ya Şamê bi tena serê xwe biryar dabin êrişê deverên başûrê min biçê bikin û bendeva tîşirnê li wan hereman bikevin nava tevgerê. Ez dibêjim bi temamî biryar jalî dewleta Tirkiye ve hatiye girtin. Jinha ve êdî dixwazin herî henekî tevlihev bikin, sor bikin, dixwazin bi provokasyonan zemînekî amade bikin ji bo bikaribin demên pêşme de êrişê ser Rojavayê Kurdistanê bikin. Veya provokasyon e, veya fitne fesadî ye, de ku dolabin, komplo hûn dikarin bibêjin, veya amadekirina bingehekî ye, zemînekî ye. Ev wisa ye, dewleta Tirkiye bi tu awayî rê nade ku Rojavayê Kurdistanê li ser piyan bimîne. Mesele ne bendava tişne, mesele ne min biçe, mesele ne tenê Kobaniyê jî. Milletê Kurd reveberiya xwe ser divê bi temamî hilweşe di çavê dewleta Tirkiyê de. Lê ji bo milletê Kurd jî ji xwe doh bişêv jî me nûçeyek me cihê da analîzekê Hamîd Bozarslan profesör doktor ew jî dibêje Rojavayê Kurdistanê nûra çavê milletê Kurd e gelekî giring e ew ê parêzin. Nûçeyên ku li ser vê me amade kirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim wekî din roja duşemiyê Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropayê wê li hev bicive çav li rêyê ku di derbarê Rêzer Abdullah Öcalan de biaxivin. Dibe ku neaxivin jî. Normal 15 îlonê dibe biryara dadgeha mafê mirovaniya Ewropayê were nîqaşkirin li ku de li Konseya Ewropayê di derexê Tirkiyê de. Normal Rêzer Öcalan diviya bo bihata berdan. Piştî 25 salan. Raziye Öztürk parêzera Öcalan daxife mecih daye daxuyaniyê wî şîroveyên wê yê siyasî. Ka ew çawa dibîne Konseya Ewropayê. Em hema germagermî bi şer dest pê bikin paşê jî çend şîrovê me hene. Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê ragihand ku wan li gundewarên bajarokê Tilhefrê ê başûrê Rojhilatê Kantona Tebqe hewldanekê derbasbûyî ya çekdana hikûmeta Şamê têk biriye. Ez hema nîşanê hevala bidim. Ev tam dikeve kîjan aliyê. Ev jî li ser vê nexşeyê hevan û an hûn dibînin ne ez hema binêrim tamam. Ev der Tilhefra ku behs dikin ev derim hevan. Na ev bendava tişinê me got li vê derê ye. Şervanên Qesedê ev der kontrol kirin ji bo ewlekariya Rojavayê Kurdistanê. Armanc ew e bikaribin xetekî korîdorekî ava bikin di navbera Rojavayê Kurdistanê û van her du taxên Kurdan yên li Helebê, Eşrefiye û Şêx Mexsûd. Armanc ew e eger herin heta vê derê dikarin xwe bigînin Efrînê jî. Ya îdeal ew e hevanno vê derê korîdorekî çêbe heta Efrînê jî bi dest bixin paşê jî Bab, Minbic, Cerablus, Azez hemî bikeve bin kontrola rêveberiya xwe ser baş dibe. Tabii ev jî ê Şamê Kurdan e girê spî ev jî serê kaniyê girê spî anha her du bajar jî tevê bi gundê wan dagirkirîne. Armanca dewleta Tirkiye ew bû korîdorekî bi temamî dibin navê ewlekariyê de ev ê derê Kobanî bi dest bixe heta Qamişlo 30 kîlometre bikeve Rojavayê Kurdistanê hemiyan kontrol bike dibin navê korîdora ewlekariyê de. Lê rê nedanê. Kurdan rê nedanê. Ji destê Trump bihata Trump rê dida wan. Ji xwe eger îro girê spî serê kanî hatibe dagirkirin ev bi biryara Donald Trump bû. Yani wî biryar da mixabin. Rê vekir ji dewleta Tirkiye re. Em wisa li ser ekranê bihêlin hevanno. Tilhefir ew cî ku doh bi şev şer çêbû ev dere. Cî şer lê pêk hat. Niha berxwedanekî pir ciddî heye. Navenda ragihandinê ya Hêzên Sûriye Demokratîk birêya hesabê xwe yê eksê daxuyaniyekî belav kirine tê de diyar dikin şervanan li hemberî hewldana derbasbûnê û toparanê li ber xwe dane xuya ye ku destpêkê hêzên girêdayê hikûmeta Şamê dest bi êrişî kirine şervanên Qesedê jî li ber xwe dane
û ev hewldana wan têk birine. Di daxuyaniyê de wiha tê gotin, em hema cih bidin wê daxuyaniyê, hêzên me ew hewldan bi temamî têk birin. Hêzên me bawekî tund li hember hewldanên derbasbûnê, li hember êrişên topbaranê yên Komê bê serûber ên bi ser hikûmeta Şamê ve li herêma Dêl Hefrê li ber xwe dane, ew hewldan bi temamî têk birine. Hêzên me teqez dikin ku berpirsyariya tam yan van êrişan dikeve ser mirê wî aliyê ku bi binpêkirinên ducarê dest bi alozyan kiriye, aramiya giştî dixe nava xerteriyê. Qesta hêzên Qesedê ew e hevano, hikûmeta demkî ya Şamê ye. Yani pir caran peyman binpêkirine, pir caran xwestine sînorê xwe hedê xwe derbas bikin, bikevin nava axa Rojavayê Kurdistanê û aramiyê têk bibin. Ev hewldana wan pir caran hatiye têk birin. Niha hevando, ev ya em çawa bihêlin? Ewsa bihêlin? Tamam. Ev li aliyekî. Niha rewş çawa ye? Piştî ku hêzên Şamê êriş kirin, şervanê Qesedê bersiv dan, şer dewam kir, behsa 15-20 kuştiyan tê kirin li aliyê hêzên Şamê, lêbelê encamên fermî tune ne. Rojnamegerên ku ji herêmê radigihînin behsa 15-20 miryan kuştiyan dikin, behsa birîndaran dikin, lê heta ku Qesedê daxuyaniyekî bi vî şiklî ne de em nikarin bawer bikin, em nikarin ji we re ragihînin, tenê îdia ne. Em cih bidin daxuyaniyên me gotibû erê berpirsyarî dikeve ser milê wan aliyên ku bi binpêkirinên ducarê dest bi aloziyê kirine, dest bi xirabkirina aramiyê kirine. Di heman demê de hêzên me hemû şêniyan piştrast dikin, rewş bi temamî niha dibin kontrolê de ye. Ew ji bo bersivdana her destdirêjiyan nû di amedêkariyê de ne. Hêzên me bi erka xwe ya niştimanî rane, ji bo çi? Erka niştimanî yani parastina ax, parastina millet. Teqez dikin ku her hewldanekê dinyayê rişê wê bi bersiveke tund re rûbirû bimîne, ewlehiya herêmê rûmeta xelkê ew ê biparêzin. Ferhat Şamî jî doh bi şev daxuyaniyekî da, doh li gorî saeta Ewropayê saet 2 şevê bû. Yekê şevê bû, du li gorî Rojava, Ferhat Şamî li ser X'ê daxuyanî daye, ev jî berpirsê ragihandinê yê Qesedê ye, Ferhat Şamî, dibêje rewş niha nexirabe, aram e, dibin kontrolê de ye, divê were gotin ku di derbarê ziyanên canî de ji ber topbarana dualî çêbûne, tu agahiyekê fermî nehatine parvekirin, dibe ku ziyanên canî ji her du aliyan ve, li her du aliyan jî hebe. Divê naberê de çavê me li ser nûçeyên deqeya dawî ye çiqa rast te nizanim, lê li Tirkiye televizyona Habertürk û Show TV hatine desteserkirin. Yani dozgeriya Tirkiye biryarek daye ku di derheqê Can Holdingê de lêpirsînekî were dest pê kirin. Xwediyên Can Holdingê Mehmet Şakir Can, Kemal Can û Kenan Tekdağın deh kes ji wan hatine binçav kirin. Ha çiqas rast e ez nizanim, lê dest danîne ser Habertürk û Show TV. Hin dîmenên şer hatine parvekirin ama ez bawer nakim ew dîmenên şer ew ê bin. Ez ji we re bêjim hevano. Dîmenê ku qaşoyên şerin parvekirine ama kan binêrin çiqas rast in. Hûn çawa dibînin? Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Hevana nûçeya ku behs kir ev e, yani bi biryara serdozgeriyê destanên eser Habertürk, Şov TV, ew jî girêdayê Can Holdingê ne. Xwediyê wan hatine binçavkirin Mehmet Şakircan, Kemalcan, Kenan Tekdağ, ev jî nûçeyekî balkêş e. Li Tirkiyeyê niha tevliheviyekî pir ciddî heye, bi taybetî derdorên AKP. AKP hem dadgeriyê, dadmendiyê, edaletê û hem jî hemî hêza xwe ya siyasî bikartîne li hember CHP. Anha di nava CHP de dubendiyekî pir ecêb çêbûye. CHP dibe ku bibe du perçe, bibe sê perçe jî. Ji xwe armanca AKP ew bû. Niha partiya yekem ji aliyê siyasetê ve li Tirkiye CHP ye. Rêza yekem daye. Di hilbijartinan de, di anketan de. Veya AKP aciz dike. Çi kir bi fitne fesadî anî CHP kir du perçe, sê perçe. Niha alîgirên Gürsel Tekin Kılıçdaroğlu hene û wekî di jî aliyê CHP'ya heqîqî heye. Wê çawa be ber bi ku derê biçe em nizanin lê îddiayekî heye dibêjin Kılıçdaroğlu, Gürsel Tekin vana kadroyên dewletê ne. Bi dewletê re dixebitin. Dibin kontrola dewlet Bahçelî da ne. Hûzanin serkêşê dewleta Tirk anha yê ku di siyasetê de li pêş e dewlet Bahçelî ye. Tekiliya Kılıçdaroğlu bi dewlet Bahçelî re derkete holê. Siyasetê ku heta niha meşandiye bi biryarên xwe yên li meclîsê tamamen di xizmeta siyaseta fermî a dewletê de bîye. Wekê çi, wekê girtina Selhedîn Demirtaş û hevalên wî, wekê biryarên operasyonên eskerî li ser Başûrê Kurdistanê li ser Rojavayê Kurdistanê. Yani zext li wekîlên xwe kir ku tiliya xwe rakin, erê bikin van biryarên operasyonê yan jî biryara girtina Selhedîn Demirtaş rakirina parêzbendiya wekîlên Kurdan. Meseleyê qeyûm de jî tim biryara CHP hebû. Niha îro ev aliyên CHP Kemal Kılıçdaroğlu, Gürsel Tekin yê ku hatine diskalifiye kirin ji CHP hinekî cuda bûne. AKP ew bikaranîn anha CHP hêza xwe gelo wê wenda bike ya hêza xwe wê derxe du qatî. Cana merov nizane millet canan vicdana xwe dixe dewrê piştgirî dide aliyê mağdur hêza wê partiyê dibe du qat. Merov nizane. Canan berova jî derdikeve. Lê anha em bizanibin ku AKP, MHP siyasetekî pir xeter birêve dibin. Hem bi operasyonên xwe yên li hember CHP û hem jî bi fitne fesadiyên xwe yên li hember Rojavayê Kurdistanê û li hember Kurdan bi giştî. Dewlet rehet nasekine. Niha em cih bidin Raziye Öztürk daxuyaniya wî heye. Hevan Raziye Öztürk ez vî hema bînim ser ekranê. Baş e. Raziye Öztürk parêzereke ciwan ya Rezdar Öcalan e. Haya wî ji meselê heye ka daxuyaniyekî daye me got em cih bidin daxuyaniyê wî ka çi dibêje. Roja duşemê dibe rojekî muhîm e. Baş e. Parêzer Raziye Öztürk behsa mafê hêviyê yê Abdullah Öcalan kir got Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropayê ji bo bicîhanîna biryarên dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê dem bi dev gavên bilez davêje. Lê dosya Öcalan derva dihêle. Di dosya Öcalan de ev helwest nîşan neda. Raziye Öztürk da zanîn ku êdî mesele ji pêvajoya hukukî derbas biye, êdî doza aştiya civakî heye. Lewma divê çi dibe bila bibe ev yek li ber çavan were girtin, azadiya Öcalan pêk were. Mesele êdî qanûnê derbas biye ji ber ku li gorî qanûnê piştî 25 sal girtinê dibe Öcalan serbest bihata berdan. Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropayê wê di 15 îlonê de yani roja duşemê pêşiya me li hev bicive ve analiz bike binirxîne ka mafê hêviyê yê Abdullah Öcalan, Emin Gürban, Civan Boltan, Hayati Kaytan
bi cî hatiye yanna. Sala borî Komîteya Wezîran li hev civiya bû, salekî wext dabûn dewleta Tirkiye ku biryarên Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê bi cih bîne. Di derheqê van kesan de. Baş e? Erê. Niha di derbarê mijarê de Raziye Öztürk yek ji parêzerên Abdullah Öcalan daxife dibêje Tirkiye bi taybetî li ser dosya Öcalan sozên xwe yên tekildarê dewleta hiqûqî li ser mafê mirovan bi cih neaniye. Tirkiye yek ji dewletên endamên Konseya Ewropayê ye. Hatta endameke avakar e ê Konseya Ewropayê. Soza wan heye divê bînin cih. Ji bo endambûna vê konseyê jî hin pêwîstî hene. Yani Tirkiye mecbûr e li gorî biryarên Konseya Ewropayê tev bigere. Hem endameke avakar e û hem jî mecbûr e. Eger neke çi bike heta avêtina ji konseyê jî dikare here. Ya destpêkê sozên ji bo bicîhanîna mafê mirovan e pêkanîna prensîbên dewleta hiqûqî û pêşvebirina demokrasiyê ye. Niha heta niha çima biryara dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê ya di derbarê Öcalan da nehat bicîhanîn ji 2014 vir ve biryareke heye. Jê re dibêjin mafê hêvî ye. Yani însanê ku cezayê hetayê xwaribin müebbet dibe heta dawiya emrê xwe di zindanê de nemînin. Herî zêde 25 salan dikarin bimînin paşê divê serbest werin berdan. Ji vê re dibêjin mafê hêvî ye. Yani hêviya her kesî hebe ku rojekî dikare derkeve derve biçe nava xizm û eqrebayê xwe nava jiyanê. Jê re dibê mafê hêvî ye. Yani Raziye Öztürk bi bîr xist ku Komîteya Wezîran biryara ku sala 2014 daye bi salan nexistiye rojeva xwe. Destnîşan kir ku ev helwest binpêkirina qedexeya îşkencê bû û wiha doman. Yani parêzer Raziye Öztürk her wiha Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropayê rexne dike. Madem dibêje hûn aqwasa bahsa mafê mirovan dikin, dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê 2014 de biryarekî wisa daye. Çima hûn neketin hereketê? Çima hûn mane heta îro jî hûn pêk nayînin? 2014-2025 11 sal. 11 salê biryareke lê û nayînin cî. Ha, meseleya we siyasî ye dibêje. Helbesta Komîteya Wezîran siyasî ye. Ew e. Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropayê ji bo cîhanîna biryarên dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê dem bi dem gavên bilez davêje. Di dosya Öcalan de ev helbest nîşan eda. Çima? Komîte divê dosyede dibin bandora siyasetê de maye. Normal li gorî biryarên dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê herî zêde piştî 25 salan divê cezayê ku li kesekî hatiye birîn ji nû ve bihata nirxandin. Diviya bû bihata berdan, jaliyê fîzîkî ve Öcalan azad bibiya. Lê ji ber tekiliyên siyasî, Konseya Ewropayê zext neda ser dewleta Tirkiye ji bo pêkanîna van biryarên dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê. Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropayê roja 15 îlonê yani roja duşemiyê dîsa li hev dicive wê demê em merex dikin ka em binêrin ew ê ji bo Tirkiye çi bibêjin, ew ê ji bo Abdullah Öcalan çi bibêjin belkî nexin rojeva xwe jî. Mesele ji ber ku siyaset e dibe ku nexin rojeva xwe jî. Ev mesele heye. Hevan do ev rewşa ku me ji we re bes kir Xwediyê Can Holding Mehmet Şakir Can di dema Binalî Yıldırım'da hevalbendên AKP'yê bûn. Erê rast e. Hê jî dibe ku hevalbendin. Ew nakokî wanê şexsî dibe ku hebin. Niha êrişa İsraîlê ya li ser Qeterê çend gotina bibêjim hevano ev meseleya êrişa li ser Rojavayê Kurdistanê agahiyên nû hebin ez ji we re dibêjim aniha lê pirsa ku niha herî zêde tê pirsîn ji xwe roja destpêkê dema ku İsraîlê êrişê ser hedefên Hamasê yên li Qeterê kir pirsa ewil ev e. Em zanin ku Hamas li Tirkiye jî li hev dicive, li Tirkiye jî biryaran digire. Hatta biryara 7 Oktober 2023 ya li ser İsraîlê dema ku Hamas hovana êrişê ser İsraîlê kir ew jin û zarok tev dîl girtin.
dibêjin ew biryar li Stenbolê hatiye girtin. Duh kesekî rojnamevan bû, sporê siyasî bû, dibêje heta niha me hewl daye yani İsraîlê hewl daye li hin hedefên Hamasê bixe. Lê zêde bi ser neketine. Ji wir û pêve dibe dîsa çê bibe. Niha pirsa ku herkes dipirse ev e, ew İsraîlê ku cesaret kiriye êrişê ser Qatarê bike, çima êrişê ser Tirkiye neke? Gelo Türkiye endameke NATO'ya lewma, İsraîl nikare êrişê hedefên Hamasê yên li Stenbolê Enqerê bike? Ez bawer nakim. Ji ber ku heta niha tu prensîbekî NATOyê nehatiye pêkanîn. Cana mesele siyasî ye. Eger hûn İsraîl û Tirkiye bidin berhev ji bo NATOyê, İsraîl wê piştgirî bide NATO wê piştgirî bide İsraîlê. İsraîl endameke fermî yê NATOyê nine. Lêbelê endameke manevî ye. Yani hemî endamên welatên endamên NATOyê tev dostên İsraîlê ne. Heta niha piştgirî dane İsraîlê ji aliyê siyasî ve, ji aliyê aborî ve, ji aliyê manevî ve, yani hemî endamên NATOyê piştgirî didin İsraîlê. Dewleta Tirkiye endam be jî, hizmet jî bike, kole be jî, dewleta Tirkiye weke qereqolekî li hember Yeketiya Sovyetan hatibe avakirin jî, dîsa welatên Ewropayê, Amerîka qîmetekî pir mezin nadin dewleta Tirkiye. Qîmeta ku beriyan hadidanê wenda biye. Giringiya dewleta Tirkiye tek çûye li ber çavê welatên Ewropayê û Amerîkayê. Yani welatên endamên NATOyê. Yani niha Türkiye xwedxapîne. Dibêje em endameke NATOyê ne, sibê du sibê li ser me êrişek çê bibe, li gorî prensîban dibe hemî welatên Ewropayê piştgirî bidin me. Yani welatên endamên NATOyê piştgirî bidin me. Ew berê bû. Dema Yeketiya Sovyetan hebû, tehdît hebû, wê demê mümkün bû. Ji ber ku NATO li hember Yeketiya Sovyetan ava bû. Îro Yeketiya Sovyetan li holê tune ye, mana NATOyê jî tune ye. Türkiye xwedxapîne. Yani bloka NATO niha bê watê ye, bê mane ye. Mîna artêşek ku ji şer derketibe, raqîbê wî li holê tune be. Çitkî ji ber vê yekê İsraîl niha di nava lêkolînan de ye, di nava dîplomasiyekî eskerî de ye, ka di kîjan şertan de dikare li hedefên Hamasê yên li Tirkiye bixe. Pêdiviya İsraîlê heye Hamasê zayıf bixe li Tirkiye? Na. Mesele ne ye? Mesele İsraîl vê derê de dixwaze çavê Tirkiye bitirsîne. Mesela İsraîl bixwaze kadroyên Hamasê yên li Tirkiye bi şeklên cuda jî, bi qeza, bi bela, bi suîqasê jî dikare bikuje. El Qatarê jî wisa bû. Armanca İsraîlê tiştekî dine. Zextekê psikolojîk e. Yani ez dikarim 1500 kilometre ji welatê xwe dûr bi balafiran biçim, li hedefa xwe xim werim. Yani xwenîşandana hêzê ye. Yani nikaribû bi suîqasekî çê bikira. Nikaribû wê derê bombeyekî biteqanda. Elbet dikaribû. Ev hemî psikolojîk, şerê psikolojîk e. Serdestiyekî psikolojîk e dixwaze nîşan bide. Sibê du sibê pir bi hêsanî dikare êrişê hedefên Hamasê yên li Tirkiye jî bike. Yani ez duê qenatê de me. Hevano rewşa we çawa ye? Niha İsraîl mesela êrişên Husyan jî dike. Êrişên Yemenê dike. Vana hemî ne ku pêdiviya İsraîlê pê heye. Me ji we re bas kir. Yani dixwaze atmosferekê psikolojîk çê bike. Hêza min heye, ez berfireh dibim. Ez dikarim herkesî bixin bin bandora xwe. Mafdar e ne mafdar e ew meseleyekî dine. Bi ser dikeve nakeve ew jî meseleyekî dine. Ama em zanin ku rojhata navî niha kevir ji ciyê xwe livîne. Kevir ciyê xwe nesekirîne. Êdî wê şiklekî nû were rojhata navîn. Qedera me Kurdan jî niha nîqaşê daye hevano. Milletê Kurd dixwaze li rojhata navîn di nava çar dewletan de Kurdistanekî serbixwe azad
ava bike li şert û mercan digerin anha. Yani ew ihtimal her ku diçe zêdetir dibe vê gavê. Ji ber ku sînorên heyî hevanno bê mane ne. Sînorên heyî bê riza Kurdan hat xêzkirin. Malbatê Kurdan perçebûn bê watene. Kurd van sînora nas nakin. Çi ye? Wê demê qedera xwe dixwazin bikin yek, dixwazin serxwebûna xwe îlan bikin, dixwazin dewleta xwe îlan bikin. Hemî Kurd jî di wê qenaatê de ne. Anha tenê li zemînekî digerin, li atmosferekî konjonktûra siyasî ya Rojhilata Navîn li bendêne ku pêk were. Li bendêne ku şert û merc werin cih. Ew e. Hemî gotinên ku hûn dibîsin di siyasetê de hemî pêvajoya derbasbûnê ye. Hemî gavên ber bi serxwebûna Kurdistanê vane. Bê şik û şüphe. Tu Kurdekî îro hele hazir li dijî serxwebûna Kurdistanê dernakeve. Tu Kurdekî. Tenê niha meşekî ye. Meşekî ye ber bi wê armancê ve. Her rê ber bi wê derê ve diçe. Vana amedekarî ne. Baş e? Wextê ku merov bi raqîbê xwe re, bi dijberên xwe re tê ser masê müzakere dike, merov nikare hemî pirsgirêkên di torbê xwe de roke ser masê bibêje pirsgirêkê bin em çareser bikin. Wê demê dijberê te direve ji ser masê. Nikare çareser bike. Ji binî dernakeve. Tu çi dikî? Tu tenê qelemekî datînî ser masê, tu dibêjî were em vê mesela qalemê hal bikin. Hêdî tu meselê din datînî ser masê. Mesele dibe bê şer û pevçûn hal bibe. Çünkü bi şer û pevçûn hêza me Kurdan terê nake. Em çi bikin? Terê nake. Wê demê merov bi cûreyên din, bi şiklê din. Ev meseleyên li Tirkiye girîng in. Operasyona li dijî Can Holdingê rêveberên 321 kompanyayan hatin desteserkirin. Destanîn ser Şov TV, destanîn ser Haber Türkiye. Hevanno. Ka deqekî ez hema meselê ji were bixwînim. Acêb tiştekî ye. Li Stenbolê di çarçoveya lêpirsîna serdozgeriya Komarî ya Küçükçekmece'de bi tohmeta damezrandina rêxistina sûçan, rêxistina qaçaxçîtî, rêxistina sextekarî, spîkirina pereyên reş, operasyonekê hate pêkanîn li dijî Can Holdingê. Di operasyonê de biryara desteserkirinê hate girtin. 8 kes hatin binçavkirin. Rêveberên wekî Mehmet Şakir Can, Kemal Can, Kenan Tekdağ ew jî di nava kesên binçavkirî de ne. Destanîn ser 321 şirketên holdingê. Di nava wan de Habertürk, Şov TV jî hene. 321 şirket. Çi holdingê Karsaz Turgay Ciner. Sala 2024 hemû hîseyên xwe yên nava Cinerî yên holdingê de Habertürk, Şov TV, Bloomberg ew jî di nav de ye ve guhestibûn Can Holdingê. Acêb. Di nava saziyên girêdayî Can Holdingê de zanîngeha bilgiyê jî heye, koleja doğa heye, îstasyonên benzînê yên enerjî Avox, nexweşxaneya Medîzayê jî heye, otelên Golden Hillê hene. Holdingekî ecayîb mezin e. Ama destanîne ser kîjan şirketan hê tam nayzanîn. Çav li rêya ku saetên pêş de derbarê hûrgiriyên lêpirsînê de agahiyên vekirî zelaltir werin eşkerekirin ji raya giştî re. Niha ê min teoriyekî min heye hevanno, ez dibêjim dewlet tu car îflas nakin. Binêrin. Dewletekî weke dewleta Tirkiye çima îflas nake ji ber ku dewlet bi xwe didize. Mesela niha hûn binêrin li Avrupayê hûn seyareyekî erebeyekî digirin biçiqasî normal 20,000 euro tu bidî erebeyekî pir normal dikarî bigirî. Aynı erebe li Tirkiye 40,000 hatta 50,000 euro tu bidî nikarî bigirî. Çima? Ji ber ku vergî ye. Yani bac e. Baş terej devletê re. Normal li Avrupayê bac
ji sedî pênc be li Tirkiye sedî pêncî ye. Carekî ez diçûm Tirkiyeyê hatim. Hevan no fatûreya telefonê te dibêje te 100 lîre xerç kiriye. Pir baş e. Nexeme mirov fatûre xwe dide. Ew 100 lîrê te tu nêrî biye 300 lîre. Tu nêrî çi ye? Dibê fatûra telefonê de TRT vergîsî ew qas lê zêde. KDV normal e. Mirov dikare bide. Normal mesela KDV'ya Swîsre 8 noxte ye. Ya Almanya sedî 19 ye. Ya Fransa sedî 20 e. Tiştekî wisa ye. Yê Tirkiye sedî derdora çil e. û tiştekî wisa hebû. Me got tamam KDV jî normal e. Tu mizet ÖTV heye. Ya ÖTV çi ye? Ew jî tiştekî wekî KDV. Yani fatura te 100 be dibe 300. Mi telefon kir, mi isyan kir. Telefonê xwediyê ew ê berpirsiyarê telefona. Dibe got çi? Got keko xuya ye tu ji derveyê welat hatî. Haya te ji vê dirê tune ye. Got ez xwediyê şîrketa telefonê me mala me xirabiye got. Qet dengê xwe neke vê telefona xwe perê xwe bide. Got tu zêde dengê xwe derxî mala te xira dibe. Ji xwe re ême em bûne mînamî em serê xwe tewînin. Got şükür bike ku tu li Tirkiye najî. Hakikaten mêrik wisa ji min re got. Telefonê da netirsiye telefona wî ji tê guherî kirin. Çünkü dît ku ez safim ÖTV, KDV ve çi ye ew qasa didim. Mi 100 lîre xerç kiriye 300 didim. Yani tiştek ku dixwazim bêjim, dewleta Tirkiye ji her tiştî, her tevgera we, ji her hereketê we pere digire qezenç dike. Pere naxe xizmeta dewletê jî, pere naxe xizmeta millet jî. Hemî a bi vî şeklî dizin bixwara dibin. Pêdiviya dewletê çi bû mesela? Anha diçe destatîne ser wan holdîngan. Hayûm datîne ser wan. Çiqa saziyên ku kêfa dewletê jî re nayê destatîne ser hemiyan. Ji ber vê dewlet îflas nake. Millet bi xwe îflas dike ama çi ye? Kültûrekî serhildêr di nava civaka Tirkiyeyê tune ye. Heta niha nehatiye dîtin ku milletê Tirk li hember dewleta xwe derketiye. Veya tiştekî pir ecêb e. Veya mirov dibe psikolog, sosyolog analîz bikin. Civaknaz analîz bikin. Milletê Tirk çima serî ranake? Milletê Tirk çima biye mînamî? Gelo ew îdeolojiya neteweperestî tesîra wê heye tune ye. Li dibistanan, li camiyan, virda wê de Tirkbûn derdixin pêş. Hestên neteweperestî derdixin pêş. Dewlet weke tiştekî pîroz nîşan didin. Baş e we demê eger dewlet tiştekî pîroz be, rêveberên dewletê jî pîroz in, serî hildan çê nabe. Serî rakirin çê nabe. Yani îtiraz tune. Mesela li Nepalê doh çi bû numune? Çend şîrketên medya civakî hat qedexekirin. Weke Facebook, Twitter, TikTok, tiştê wisa. Demkî hate qedexekirin. Ciwanên ku 2000 şûn ve hatine dünyayê, yani ciwanên 16-17 salî, rabûn ser piya, hikûmet perîşan kirin, avahiyên dewletê tev agir berdanê şewitandin, serokvezîr mecbûr ma li sepetekî swar be, bi helîkopterê ve girêdan revandin ji destê ciwanan. Va çi ye? Vaya mantıqeke serhildêr e. Di destûra wana bingehîn de heye. Millet wextê nerazî be ji siyasetê, heqê millet yê îsyanê heye. Heqê millet heye serî rake. Veya di kültûra wan de jî heye, di qanûnê wan de jî heye. İja deverên weke Tirkiye, kültûra pez heye, pez. Millet kirine weke pez. Dibe serî bitewîne îtaat bike. Veya hem ji kültûra İslamê te û hem jî ji kültûra Anadoliyê te. Wisa civakek çêkirine. İja dixwazin me jî daxilê wê bikin. Dixwazin bi me jî serî bidin tewandin. Ya em milletekî serhildêrin. Ême hevanno, ême dibe serê me tik be. Serê me tim bilind be. Mesela serbilindî di Kurdan de gotinekî pir xweş e. Serbilind, serfiraz. Wana çi ne? Vaya ji kültûrê te. İnsan nikarin bi Kurdan serî bidin tewandin. Înadekî pir ecêb heye li cem Kurdan. Mesela we nedî dünya alem serî tewand di zindanan de binêrin ew Tirkiye ku ji meseleyên Fethullah Gülen hatin girtin, tabî işkenceyên giran li wan hatin kirin. Tiştek ku anîn serê Kurdan bi eynî awayî anîn serê wan jî ji tecavûz û îşkence bigire heta her tiştî.
Kısmeki o mecburman itiraf bikin, teslim bibin. Mesela ha zehtekil ser CHP heye herin binerin di nava CHP'de komki itirafkar derketine. Diçin giliyi partiye xwedikin. Li cem Kurda tiştekî wisa tune. Mesela ya cerdevanê me jî ji serbilindiya xwe ji eyneda xwe bûne cerdevan. Mesela süper ehmeqin. Yani wisa bi cesaretekî wisa ser gerîla ve diçin ji dewleta Tirkiye zêdetir êrişê ser gerîla dikin. Ya tu çi dixwazî? Çünkü Kurd e. Kurd e. Ketiye serê wî. Yekî destê xwe li pişta wî daye temam e. Ya acêbin. Na ême li cem me Kurdan mesela serhildanî heye, serhilderî heye. Devleta Tirkiye dixwazin me jî bikin pez, me jî bikin mîna miya, em jî serî bitewînin. Êdî em tek diçin naçe nizanim, em milletê Kurd dikevin nava vê çand û kültûrê nakevin em nizanim. Ew jî destê revebirên siyasî de ye, destê xebatkarên ragihandinê de ye. Bi tu şiklekî divê merû jiya xwe tawîz nede. Merûv kültûra xwe ya serhildaniyê, serhilderî asla wenda neke. İtiraz. İtiraza li hember patron. İtiraza li hember mantaliteya siyasî, otoriteya siyasî. İtiraza li hember bav. İtiraza li hember dê. Çünkü tiştekî heye. Madem ki te bawerî pê aniye, li gorî baweriya xwe dibe tu îtiraza xwe bibêjî. Serî netewîne. Serî netewîne. Urf û adet jî hevanno ne ew tiştin ku dibe neyê guherandin. Urf û adet hene, urf û adetên rezîlin. Kevneşopiyên xirabin. Mirov divê biguherîne. Niha mesela awayên zewacê di nava Kurdan de pir baş e. Ew jî urf û adetekî ye. Em mecbûrin pêk bînin. Em mecbûrin serî bitewînin ji bav re, ji dê re. Yani meseleyên xwînî hene. Urf û adetekî ye. Yekî ji malbata te yekî kuşt, dibe tu jî li hev kom bibî herî bikujî. Bana urf û adetin, kevneşopîne. Tu mecbûrî pêk bînî. Na, çi dikî? Beyna xalê dixî, davê jî çûpê. Jiyaneke nûjen, modern, li gorî medeniyeta îroyîn ya cîhanê dibe em xwe ji nû ve sererast bikin. Ji ber vê yekê baweriya me bi cîwanan heye, bi gencan heye. Genc ancak dikarin van guherînan pêk bînin. Ji bo tu pêk bînî îtiraz. İtiraza li hember otoriteya siyasî, îtiraza li hember bav, dê. Dê tiştek pîroz e. Ez behsa dê nekim, dê mirû dikare îxna bike. Ama ew bavê ku ketiye bin tesîra pergalê, tu ne mecbûrî gotina wî pêk bînî. Na. Bi rêbaza îqnakirinê mirov dikare cûreyekê nû ya jiyanê di nava xwe de ava bike hevanno. Ez bawer dikim mesela me hate fehmkirin ama herî zêde jî îtiraza li hember dewletê divê mirov di pratîkê de pêk bîne. Bi tu şiklekî. Mantık çi ye? Milletê Tirkiye, milletê Kurd heye. Heqê milletê xelkê çi be ême jî ew qas e. Eger pêk nehat îtiraz dikim. Tu kanûn nikare pêşîlin bigire. Tu kanûn nikare. Kanûna ku ji min re bêje tu tunî tu nikare îtiraz bikî ew kanûn ê çöpê ye. Destnavêtiye malê kesî. Ji sînorê kesî derbas nebûme. Min heqaret li kesekî nekiriye. Tenê dixwazim hebûna xwe biparêzim. Hebim. Tenê dixwazim bijîm. Emrê ku xwezayê daye min hefteyê, heştiyê, sedê, pênciyê feq nake. Di nava wê emrê ku, temenê ku xwezayê daye min de ez dixwazim li gorî rûmeta xwe bi ser bilind bijîm. Qarşê min nebin. Mafê xwe dixwazim pêk bînim. Ew e. Tiştek ku tu dixwazî ji dewletê ew e. Dewlet bila dest nede qezencên te ya jî mafê te yê xwezayî. Mesela bifikirin li deverek wekî Tirkiye, na mesela em çi dikin? Me dest avitiye malê xelkê, na mesela em çi dikin? Em vê derê li hev kom bûne, bi zimanê ku xwezayê daye me 5000 1000 sale kengiye nizanim ama zimanekî ye ji neslekî berê derbasî nesla me ya îroyîn bîye zimanê me Kurdî ye mesela. Normal tiştekî pirs ji rêzê ye. Em ji xwe re bikartînin, pê daxivin, pê dikevin diyalogê. Davê ji sermalê qedexe dike. Destûnekê me girê dide dibe işkence dike, belkî bikuje jî. Çima? Tu Kurdî axivî. Mesela. Ya mantık tê tune, mantık tê tune. Ji ber vê
itiraz. Mesela ştara bêje tamam Kurdî serbest jî heqî wî tune bêje serbest û qedexeye jî mesela wî heddê çawa xwe de dibîne. Yani efendiyê min ê. Ştara dibêje tu çima awa difikirî? Mesela nava kültûra me Kurda de jî çêbûye. Mesela zana hin tişta dibêje me. Tu dibînî sibê du sibêyek rat bê tu çima awa difikirî? Çawa bifikirim? Ka ji min re bêje. Ez li gorî te bifikirim. Ama navê min Bedran e. Ama ez cuda mezin bûme, li deverekî din mezin bûme. Tiştî ku te xwendiye me nexwendine. Tiştî ku min xwendine te nexwendine. Mejiyê min, beynê min, hişê min bi awayekî din şekil girtiye. Fabrîqeya mejiyê min bi şiklekî din dixebite. Her şîroveyek ku ez dikim ji bermayên cuda şekil digire û wisa şîrove derdixe. Ez rabim çawa li gorî te şîrove bikim? Ez nizanim kî tu kî, tu çi. Her însan li gorî xwe şîrove dike. Mantıqa te çawa dest dide? Fabrîqeya mejiyê te çi hilberîne? Ez behsê wî dikim. Tu li gorî wî şîrove dikî. Em ji vê re dibêjin azadiya fikir, azadiya xwe îfadekirinê. Mesela veya tiştekî pîroz e dibe tu sedî sed hürmet bikî. Eger tu zirar nadî însanên din, mal û milkê xelkê nadizî, tecawûz nakî, tu dikarî azad bifikrî bêsînor. Veya di nava me Kurdan de rû neniştiye. Azadiya fikr û raman, azadiya xwe îfadekirinê du tiştên ji hev cuda ne. Heban na. Mesela azadiya fikr û raman tu nikarî pêşî lê bigirî. Qedexe hebe jî, bêdengî hebe jî. Tu di zindanê de hûjreyê herî tarî de bibî jî tu dikarî bifikirî, bihizirî. Ramanê xwe dikarî di mejiyê xwe de derbas bikî, tonkî senaryo çêbikî yan jî felsefeyan biafirînî. Ne? Em jê re dibêjin fikr û raman. Veya kes nikare pêşî lê bigire. Azadiya fikr û raman şaş e. Çi heye anha îro li pêşiya me problem? Azadiya xwe îfadekirinê. Qedexeya xwe îfadekirinê. Tiştek ku em ji otorîteyên siyasî dixwazin xwe îfadekirinê qedexe nekin pîroz e. Baş e? Bi şertê ku mirov zirar nede însanan. Di rûmeta însanan. Çima rûmeta însanan? Ji ber ku küfür heqaret heye têda tu nikarî bikî. Mesela heqê te tune tu xwe îfade bikî bi küfür heqaret. Çima? Çünkü zirar dige kesekî din, tu bi rûmeta kesekî din dilîzî. Ama xwe îfadekirin pîroz e bi şertê ku tu zirar nedî rûmeta însanên din, onura însanên din. Gotina onurê jî pir hez dikim. Ez pir hez dikim ji gotina ew ê. Gotina exlaq. Çima? Kurdiye wî çi ye nizanim, bawer dikim erebî ye. Yani têda prensîp hebin. Çawa? Yani di vê dunyayê de çi dikî bike li ser lingekî nameşe. Tu çi dikî bike ew tenê lingekî ye. Divê muheqeq lingê din hebe ku jê re dibêjin exlaq. Mesela emana vê derê YouTube çê dikin. YouTube û exlaq. Ne? Nûçe û exlaq. Mesela tu terî şer dikî. Şer û exlaq. Divê lingê wî din hebe ku ew jî exlaq be, di şerkirinê de pîvanê te hebe. Şervanên Daişê, şervanên Partiya Karkerê Kurdistanê, gerîlla, ne? Firqiya wan çi ye? Destî wan de jî çêkû sîlah heye, destî wan de jî çêkû sîlah heye. Firqiya wan çi ye? Exlaq. Tu rastgele êrişê ser xelkê nakî. Tu li gorî kêfa xwe însanan nakujî. Exlaq ew e. İnsanekî te kuşt li gorî baweriya wî tu jê re rêz bigirî û bikî çel. Cesedê wan li holê nehêlî. Ji müzakereyê re amade bî, ji diyalogê re. Yani ez behsa prensîp exlaq dikim. Ji ber vê yekê tu mesela xebata herî qirêj em bêjin şerkirin be jî vê dunyayê de
Dibê dîsa jî exlaqekî bere. Dîplomasî wisa ye. Mesela dîplomasî û exlaq hevanla. Çi ye dîplomasî û exlaq? Tu dikarî dîplomasiyê çêbikî di qada navnetewî de bi armanca aştiyê. Ama bi armanca şer jî dikarî dîplomasiyê çêbikî. Wekî Hakan Fidan bi salan kir. Wana hemî çi dikî bike bila bedew be, çi dikî bike bila lingê wî exlaqê hebe. Heqeten. Ew mühîm e. Ez hema li nûçeyên de qedawî binêrim paşê jî erê ana hevan tiştekî pir acîl ku ji we re bibêjim tune li Enqereyê erdhej çêbûye ka binêrim ew çi qasî ye. Li Enqereyê 4.1 pîleyan erdhej çêbûye, erdhejekî pir nemezin e ama dibe ku îşaret be. İşaretê ewil be. Ez xatir ji we dixwazim hevanno êvarê ya êvarê saet di 21 de hûn dikarin soz bidin min ji kerema xwe re werin bernameyekê me taybet heye sêr bikin. Ez pir dixwazim hûn vê derê bin. Hûn zanin kî min re ye? Êvarê saet di 21 de şêwirmendê siyasî Birêz Şemal Beşîrî wê mîvanê me be. Mühîm e. Rojhilatê Kurdistanê, İranê, meseleyên îdamê, êrişên İsraîlê, pêvajoyek hûn hat destpêkiriya bandorekî çawa li İranê dike. Mesela em dibêjin welatên dagirkerê Kurdistanê wê demokrat bibin. Gelo İran haya İranê ji vê pêvajoyê heye tune ye. Mesela İran ew ê demokrat bibe nebe. Pejak ew ê entegrasyonê pêk bîne neyîne. Pejak ew ê tev li İranê bibe. Çawa ku ji bo qesedê dixwazin. Em nizanin. Va entegrasyon çi ye? Çi mesele ye? Vana hemî êvarê saet 21 de ji kerema xwe re mîvanê me bi tenê nehêlin ez pir dixwazim Birêz Şemal Beşîrî bersiv bide pirsê wan jî. Silav dem baş hevan da.